Pkk û tasfiyekirina tasfiyeciyan û xayînkirina qehremanan. Beşa yekemîn. Dîroka hatiye nivîsandin gereke her tim mirov bi guman nêzîk bibe. Yê ku dîrokê dinivîsîne di berjewendiya xwe de dinivîsîne. Ger hûn rûperê dîrokê binêrin qehreman bûyîne xayîn, xayîn bûyîne qehreman. Ew tiştê ku hatiye gotin ger bi berdewamî bête gotin û nivîsandin wê bibe sedem ku rastiya vê yekê were jiyankirin. Cihê daxê ye ku dîroka Kurdistanê jî bi vê awayî bi taybetî di 40 salên dawiyê de ku pkk bûye xwedî arşîveke mezin ku bi nivîsîna xwe dîrok nivîsandiye û qehremanên rastî bi xayîn dane nîşandan di vê yekê de jî serkeftin aniye. Belku di vê babetê de yê ku were rexnekirin ne pkk bi tenê be. Ji ber ku yên ku rastiyê dizanin herî kêm kesên mixalif li hemberî îşgalkirin û dagirkirina vê hewla nivîsandina pkk bêdeng man li hember zexta ku pkk kirî. Ew kes tirsiyan ji nivîsandin û derxistina rastiyan xwe dan paş. Ji ber ku yên ku dîrokê binivîsînin ew jî da lêxistin lê were kirin û da bi xayîn werin tometbarkirin û kuştin. Belê pkk da bikarî di vê karê encam bide. Yê ku fikreke cuda jî ji pkk hebe, rexmê ku hevalê pkk jî be, pkk wî dikuje û dikare dema kuştina wî kesî de rehmê jî lê neke. Gelo ger pkk bikare hevrêyên xwe yên hizir cuda bi bê wijdanî bikuje û bi sala fedakarî ji bo pkk kirî, wê mirov bi ti awayî li benda rehma pkk be ji bo wan kesên li dijî pkk. Pkk mefhûmê xwe yê bingehîn ku xwe pê birêve dibe ji pirtûka Öcalan a bi navê Tasfiyekirina Tasfeciyan werdigire. Pirtûk di cewherê xwe de behs li mixalifên di nava pkk de û kesên ku rexne li ser tarzê rêvebirina pkk heyî dike ku çawa ew kes hatin tasfiyekirin û çawa ew têkder û sîxur hatin binavkirin. Pkk bi berdewamî peyvên bi vî awayî bi kar tîne ku dibêje ji bo demokrasiyê û fikrên cuda me hurmeteke mezin heye lê rewş bi temamî berevajî wê yekê ye. Her tim cudabûnan wekî gefekê ji bo hebûna xwe dibîne. Ka çawa Tirk hebûna xwe tunebûna Kurda de dibîne, pkk jî hebûna xwe di tunebûna fikrên cuda de dibîne. Yan wan cudabûnan bê tesîr dike yan jî wan cudabûnan bi temamî û fizîkî îmha dike. Ew gotina tasfiyekirina tasfiyeçiyan tunekirina cudabûna ye. Di dîroka pkk de tasfiyekirina kadroyên xwe û xayîn îlankirina wan du serdemên bingehîn hene. Yek ji wana ji sala 1980 an heya sala 1986 an de ye û serdemê tasfiyekirina duyemîn jî di navbera sala 1999 an heya 2007 an de ye. Bi taybetî Abdullah Öcalan piştî sala 1999 an ew parastina xwe ku di dadgeha Tirkiyeyê de kiribû û ew peywendiyên seyr yên di gel dewleta Tirkiyeyê de bû sedem ku tevliheviyekê di serê însanan de çêbike. Ew tevlihevî ne bi tenê di serê kadroyên jor û yên navîn de dirust kir, belku di serê kadroyên nû de jî dirust kir. Ew şervanên nû ji bo ku nekevin destê artêşa dewleta Tirkiyê û Tirka bi dijminên xwe dizanin, gule û bomba xwe ya dawiyê ji bo kuştina xwe dihiştin û ew kesê ku wan şervanan jê re digot Serok Apo teslîm bûye û behs li keftina bin xizmeta dewleta Tirkiyê dike. Ev xale bûye xaleke şikestinê ji bo hemû şervanan. Rêxistin ber bi belavbûnê ve bir. Êdî rêxistinê nedikarî kadroyên xwe îqna bike. Bi vê sedemê her kes bi zext û tirsê bêdeng dikirin. Bi qetandina yekemîn Doktor Silêman û grûbeke hevalên wan bûn û bi kom ji rêxistinê veqetiyan û bi xayîn hatîn binavkirin û heta digotin îhtimaleke herî mezin ev sîxurên dewletê ne. Lê wan gotinan nikarî kadroya aram bike. Pkk dest bi tasfiyekirina grûpên biçûk kirin ku îhtimal didanê ew bibine dijberî wan. Tasfiyekirina Fayiq Dêrîkî yê Rojavayî wekî xwe întiharkirî xistiye pêş çavên gel. Pkk kuştina kadroyekî din ê serkirde bi navê Farûq Bozkurt ku bi kod navê Nasir ew kuştin û bi destê grûpekê dijberî pkk danasandin. Biryara kuştina Nasir bi rûniştina her heşt kesên rêveber hat nîqaşkirin û biryar li ser hat dan. Nasir li sala 1980 an tev li rêxistinê bûye û welatparêzekî rast û dirust bû. Jiyana xwe li çiya derbas kiribû. Di grûpên yekemîn ên gerîlayên PKK'ê de cî girtibû. Ji xeta Zagros, Behdînan, Amed û li Xerzanê bi salan gerîlatî kir. Bes sûca wê ew gotin bû ku ew telîmatê ku ji Îmraliyê dihatin dirust nedidîtin. Digot, nêzîkbûnekê bi vî awayî bi dewleta Tirkan re nabe, rêveberî şaştiyê dike. Û piştî girtina wî ya yek salê jê re gotin xwe amade bike em ê biçin. Li cihê ku lê dima derêxistin û birin pişt kevirekê û ew gulebaran kirin. Ji bo kuştina wî Cemîl Bayik, Doran Kalkan, Mistefa Karasu rêveberiyên wekî wan ew biryare standibû. Piştî 13 salan Nasir wekî şehîd hat îlankirin. Yê ku Nasir wekî şehîd îlan kirî û yê ku Nasir daye kuştin jî dîsan Cemîl Bayik, Doran Kalkan, Mistefa Karasu bûn. Bi kurdî dibêjin, bi guran re dixwe û bi pezî re digirît. Her wek ew gotine ji bo PKK hatiye gotin. Dema ev kesên ku pkk bi xwe kuştî û her ew bi xwe jî wan kesan şehîd îlan dike. Barzan dûre bi kot navê Harûnê Sermezin dema ji pkk vediqete pkk li dû diçe û wî dikujin. Filîz Yêrlikaya bi kot navê Gulan hat xeniqandin lê tu kesê nizanî ew însane bi tu awayî hat xeniqandin. Pkk dibêje YNK ji derb ve bi kuş şandiye û ew kes kuştiye. Em dikarin gelek mînakên bi vî awayî bahs bikin. Li benda me bin.